Hêzên Ewlekariya Hundirîn ya Bakur Rojhilatê Sûriyê tedbîrên ewlekariyê bi hatina cejna Remezanê asê kirine. Bi hatina cejnê re Hêzên Ewlekariya Hundirîn rêgirên ewlehiyê asê kirine û rêbendên kontrolê di dervayî bajar û di nav bajar de zêde kirine. Endamê Zabîteya Şaredariya Bajarê Qamişlo Ebdulxenî Mihemed ji Dengê Amerîka re diyar kir ku odeyên girêdanê ya di navbera hemû beşên hêzên ewlekariyê de ji bo şopandina rewşa heyî aktîv in. Bi rastî di nava sûkê de ez me gelek çêdibim, mişkile gelek derdikevin, gelek şikwe tên ji me re. Halatê diziyê gelek me re derbas bûn. Bi rastî ana me jî endamê xwe dewriyatê xwe me kesifandine, endamê me dewriyatê me gelek di sûkê de ne. Li aliyekî din, di nava bazarê de liv û tevgereke mezin ji nişticihan heye. Li gorî welatî dibêjin rewş aram e. Nexasim ku piştî kêşeya di navbera Rêveberiya Xweser û rejîma Sûriyê de li Qamişlo û Hesekê û Helebê hat çareserkirin. Welatiyê bi navê Bavê Ciwan dibêje, Piştî nakokî di navbera rejîmê û Rêveberiya Xweser de hate çareserkirin li Qamişloyê, bandor yekser li ser rewşa aramiyê kir û niha bazar geş bû. Tevger sûkê pir e gelekî bilexes vê eydê yanî em dibînin elem gelek e û nirîna min de ez bêjim ev çikî ev piştî ev îdara û nîzam lev rûnişt çikî rehetî kete dilê elemê de elem bi rehetî meselen vê ca dinezilê û halo û piştî ev hewaciz jî çûn ew jî başîkî bû meselen cem elemê yanî û ez bînim yanî tiştekî baş e ji bo li elemê rehetiya xwestan dadikevina meselen sûkê û eyda xwe dikin. Li gorî niştecihên bajêr rewşa ewlekariyê li bajêr asayî ye. Vînda Silêman dibêje ew bi hêvî ye ku ewlehî li deverê bidomîne û cejn bi aramî derbas bibe. Berî isbuekê rewş piçkî nexweş bû, milet neçû nedihat tirs hebû. Bes nihakê berî eydê bi du roja ye, baş xweş heye, rewş heye baş e. Çûn û hatin heye, em nefsiyen mirtah bûne, bazar xweş e, eyda eyd yanî du roj jêr mane baş xweş e yanî. Hêjaye bibîrxistinê ye ku di encama krîza vê dawiyê de ya di navbera rejîma Sûriyê û Rêveberiya Xweser de di nava welatiyan de rewşeke dilgiranî derket holê. Lê piştî çareserkirina nakokiyê û rakirina bendên ewlehiyê, jiyan bi gelemperî li Qamişlo asayî ye û xelkên bajêr ji bo amadekariyên cejnê di tevgerê de ne. Zana Umer Dengê Emerîka, Qamişlo.